Amerîka, hêzên koalîsyonê yê ku weke xwe dostên Kurda dibînin, yên ku dibêjin em alîgirê mitefîkê xwe ne, di rastiyê de hem hêzên koalîsyonê hem hêzên navdewletî yê ku bi caran spasî ji hêzên Rojava re kirin ku li beramberî çeteyên hov dijminê mirovahiyê şer kirin û serbilindî civak ji wê rizgar kirin, li ber çavên wan hêza tevan îro êrişekî bi hovane li beramberî gelê Rojava tê kirin. Ev bêhelwestiya wan, ev bêdengiya wan, mirov nikare ji van êrişan qut bigire dest. Bêdengî, bêhelwestiya wan vekirî xuya dibe ku ev erêkirina wan e. Ji ber wê çendê em van êrişên hovane yê ku li ser tevahî destkeftiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, li Mexmûr, Şengal, Başûrê Kurdistanê tên meşandin, şermezar dikin. Em bi navê gelê wargehê, bi navê çalakvanên ku azadiya Rêbertî ya fîzîkî ev demek dirêj e, Nêzîkî 16 kom koma hevdeyê dewr digire bi navê wan em dibêjin hûn êrişê xwe di kîjan astê de bilind dikîn bikin wê ti caran ev êrişên we bi encam negirin wê ti caran ser nekevin wê her dem serkeftin ya gelê berxwedêr be, wê her dem serkeftin ya gelê ku fikr û ramanên Rêber Apo ji bo xwe weke rehberek ya jiyanê daniye pêşiya xwe û li ser dimeşe, wê serkeftin ya wa be, yê rûreşî ya dagirkeriya qirker be. Li ser vî esasî em carek dî van hêzan, van çalakiyan, van êrişên ku hovane yê ku li beramberî gelê Kurd û gelê Rojava tevahî destkeftiya tên şermezar dikin, nalet dikin. Rêber Apo!